Belê temaşevanên hêja ji bo ku em bizanibin çalakiya Roja Ala Kurdistanê li bajarê Kobanê çawa birêve çû, em ê bi awayekî zindî biçin Kobanê li gel Serokê Xwecehiya Kobanê ya ENKSê Ebdo Elûş. Mamoste Ebdo dema te baş bi. Dem baş dema wan. Roja Ala Kurdistanê li te pîroz be mamoste. Di destpêkê de pirsa min ew e, çalakiya we li Kobanê çawa birêve çû? Destpêkê de em vê roja pîroz li hemû gelê Kurdistanê pîroz dikin, bi taybetî kesê hane ew malê malbatên şehîdan ew kesê ku canê xwe ji bo vê berzkirina vê alê dane. Bi rastî li ser li ser daxuyaniya Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ku li vê rojê em vê roja hana pîroz em çalakiyan li dar xînin. Her encûmanek li xwecihê xwe yê me jî em jî wek encûmana Kobanê me jî semînarek li navbera encûmanê me li dar xist û piştra me ala Kurdistanê li ser bargeha encûmanê me re hilda û daketine şara reîsî ala Kurdistanê tê de hildan. Tu astengî ji we re hatin dirustkirin mamoste Ebdo? Deng na. Tu astengî ji wer hatin dirustkirin dema lidarxistina çalakiya we? Bi rastî heta vê demê tu astengî tune ne, tune bûn yanî nizam de îcar di pişt re tu astengî hebin wila nebin di çalakiyê de tu astengî ji me re çênebûn. Rêjeya kesên beşdar çend bû mamoste Ebdo? Bi rastî mixabin yanî beşdar ne li gor dilê me bûn ji ber ku yanî rewşa ku Kobanê tê de derbas dibe û netîca ew tirsa ku di dilê alemê de beşdar ne li gor dilê me bûn lê li gor wê rewşê beşdar baş bûn. Belê gelekî spas ji bajarê Kobanê bi li ser ya telîfonê Ebdo Elûş, Serokê Xwecehiya Kobanê ya ENKS'ê tu li gel me bû.